Li Amedê du kesên ku berê namzetên AK Partiyê bûn, divê hilbijartinê de namzetiya serbixwe danên. Li gorî hin rojnamevanan, Wezîrê Berê Salim Ensarioğlu û şaredarê Bereyê Cizîrê Haşim Haşimî dê dengên AK Partiyê bikin du beş. Salim Ensarioğlu namzetekî serbixweyê birazê wî galip sî li namzetê AK Partiyê. Ew zî sıra yekemîn de namzetê AK Partiyê dengên malbatê ew ê bibin du alî. 2011 de Salim Ensarioğlu dîsa namzetê serbixwe bûn, 22,000 denga girtibûn û 22,000 deng li siyaseta Amedê de ne dengekî hindike. Li gorî hin şirovekaran jî namzetbûna serbixwe ya Ensarioğlu û Haşimî dê bandorekî neyînî li ser dengên AK Partiyê bike. Niha her du wek namzetê serbixwe wê beşdar bibin. Di hêladî de jî Hüdapar vê carê beşdar hilbijartinê nabe û gor agahiyê ku em dizanin xuya ye ku wê piştevanî AKP bikin. Yani kasê ku Salim û Haşim Haşimî rayî wê ji AKP bibin, xuya ye ku ew qasa jî wê ji Hüdaparê were. Salim Ensarioğlu û Haşim Haşimî di hilbijartinên 7 Haziranê de namzetên AK Partiyê yê Amedê bûn. Lê ji ber ku dengên AK Partiyê li Bakurê Kurdistanê kêm bibûn, her du namzet jî nekaribin biçin parlamentoyê. Hem şîrovekar û hem jî rojnamevan di wê baweriyê de ne ku her du namzet jî dê ji AK Partiyê deng bixwin. Ji ber vê yekê jî AK Parti dikare li Amedê tenê parlamenterek bi dest bixe. Gönül Morkoç, Rûdao, Amed.